Orhan Kemal Koordînatorê Rêkxistina Hevdestî ji Qamişlo li gel min e. Kek Orhan dema te xweş be û bi xêr hatî. Destpêkê min xwest bizanibim çekdar û malbatên Ereb ji serê kanî derdikevin yan na? Êvar baş bo te ji bo tevaya temaşevanên Rûdawê. Ji bo pirsa te ji xwe ji piştî rûxandina rejîma Be'es li Sûriyê Gelek kesên ku li serê kaniyê bi cî bûbûn, kesên ku ji deverên Sûrî yên din bûn wek Humsê, wek Hemayê, wek Idlibê, piştî rûxandina rejîmê dixwestin û hewl dan ku vegerin cih û warê xwe, lê hinek astengî li pêşiya wan hebûn, em bêjin Tirkiye rê neda wan ku ew karibin vegerin ser mal û milkê xwe û ti rêkeftin jî ji bo derketina wan bi awayekî fermî nehate kirin. Lê niha di vê dema dawî de yanî dikarim bêjin di destpêka vê meha destpêka meha Nîsanê Tirkiye bi awayekî fermî ew em bêjin grûpên artêşa niştîmanî Sûrî agahdar kir ku gerek xwe amade bikin, xwe hazir bikin ji bo derketina wan ji serê kaniyê û tenê wê şurteya medenî û şurteya eskerî li serê kaniyê bihêlin. Ta ku rê bê vekirin ku El-Emn el-Am wek ku nav lê tê kirin derbasî Serêkaniyê bibe û ew bi erka ewlehiya û parastina deverê bi re be. Lê heta niha ti em bêjin wek bi erebî dibên cedwel zemenî ji jêr nehatiye tehdîdkirin ka wê kengî ev proses dest pê bike û têkeve warê pratîkê de hîn. Kek Orhan yanî çekdar biryar hatiye standin ku ew çekdar derkevin lê li gor tu dibînî çekdar hîn derneketine. Bi awayekî fermî çekdar hîn derneketine lê hezirî jêr tê kirin. Gelek kesên bêjin koçber bûn ji deverên Sûriyî din hatibûn li serê kaniyê bi cî bibûn. Niha hewl nava liv û tevgerê de ne û hewl didin ku tiştên xwe bifiroşin. Penaber re dikin ê ku koçberên li Qamişlo li bajarên din yanî li gorî tiştê ku me şopandî bi du kesan re têkilî kirine gorî hayê me jê çêbûye ji yekî xwestine 1000 dolar ta ku bide wî ta ku mala wî vala bike bê ku derî û pencereyan veke û bi xwe bive ya bifiroşe. Û ji yekî dinê jî 2000 dolar xwestibûn ta ku derî û pencereyan venekin û malê talan û wêran nekin, xera nekin. Niha liv û tevgerek bi vî rengî di hundirê bajar de tê kirin. Qet kesek vegeriyaye serê kanî ji kurdan, ji koçberan? Na, hîn ti kes venegeriyayî, tenê kesên ku berê li serê kaniyê ne ew hîn li wir in. Em bêjin hejmara kurdan derdora 50 kesî li serê kaniyê mane, ew jî tev kal û pîr in. Ji ber bi rastî kes nikare vegerî jî ji ber metirsî li ser jiyana wan heye, metirsî li ser mal û milkên wan heye û ti garantî tune ye ji vegera xelkê re. Ji ber wilo xelk kesê ku bi rengê kesayetî venegeriyan, xelk çaverê ne ku rêkeftinek bê kirin û vegerek bi ewleh û aram ji wan re bê peydakirin û bijin alînî hebin ku garantor bin ji vegera xelkê re. Şeklê rengê vegerê ka gelo wê çilo be, yanî niha xelk dipirsê rengê vegerê wê çilo be, wê kî rêveberiya bajêr bike, wê kî rewşa ewlehiyê bi rê ve bibe. Ev tev wek divê pirsin di serên penabera de ne, li hewceyî bersivê ne ta ku kanibin vegerekê peyda bikin û vegerin ser mal û milkê xwe. Li gor tu çavdêriyê dikî kek Orhan, ew çekdar wê kengî ji Serêkanê derkevin? Bi awayekî bi awayekî fermî hatine agahdarkirin ji aliyê Tirkiyê ve ku xwe amade bikin ji bo derkevin. Lê ev yek girêdayî em bêjin pêşhateyên ku çêdibin di rewşa Sûriyê bi giştî de û di têkiliyên di navbera em bêjin Hesedê û rêveberiya Şamê ya nû de ev mesela vegerê û mesela kişandina van çekdaran û vegera xelkên Serêkaniyê girêdayî van danûsendinên ku dibin. Yanî encamê van danûsendinan ew ê xuya bike ka belê rewşê bi ku didere û rewşa Serêkaniyê û Girê Spî çawa ye û wê çilo bibe di pêşerojê jî. Tiştê dixwazim bizanibim, meselen rewş asayî bibe li Serêkanê çekdar derkevin, ew koçberên ku li derve ne wê vegerin? Helbet yanî dema ku çekdar li bajêr nemînin û. Rewş aram bibe û ewleh bibe û garantî hebe ji vegera xelkê re ku mal û milkê wan li wan bê vegerandin û em bêjin di edalê întîqaliyê ya ku wê li Sûrî çê bibe di demên bê de heqê xelkê li wan vegere, mafê wan li wan vegere, tehdaya ku li wan bûye bêne tawîdkirin wek bi erebî dibên cebr-ul-darar. Ev tev bibe ji bo xelkê, xelk çaverê ne vegerê, xelk dixwazin vegerin ser mal û milkê xwe û jiyana xwe bi yasayî li bajarê xwe, li ser xaka xwe derbas bikin. Gelekî spas Orhan Kemal, Koordînatorê Rêkxistina Hevdestî ji bajarê Qamişlo. Spas xweş ser çav.